Doktor Ebdulbasit Seyda ji Swêdê endamê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê wê bi me re bê. Doktor dem baş. Dem baş. Doktor Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê li ser vexwendina Rûsya erê kiriye. Çi hêviyê wê di vê vexwendinê de hene? Bi me ev vexwendina hanê piştî ku hinek danûstandin çêbûn, yanî ew civîna girîng dosa wek bêjin Siûdiyê û Mosko çêbû jalîkî din û jalîkî din jî ew bi hevdîtina ku li Dewhe çêbû dorta John Kerry û Adil Cubêr û Lavarov yanî bi me ew jî yanî hinekî mesele leqand hinekî û dora çûna Bogdanov a Tehranê. Rûsya ji destpêkê de têkilî dorta me û Rûsya de tu carî xurt nebûne. Yanî tim hevdîtin hene. Ji ev vexwendina hanê jî ku hat mesela ku dîse wek bi heyetek ji alî koalîsyonê de here Mosko. Yanî em ê binerin ka bire bê ew çi difikirin, çi diserin û tim jî me gotî yanî Mosko qewetek mezin e li dinyayê û nêzîk û têkiliyê Sûriyê re kevn in û wê berdewam jî bikin ev têkilî û tim jî me gotiye ku em ne hazir in û ne dixwazin û nekarin mesela bi şerê Rûsya bikin. Em dixwazin ku Rûs wek bêjin daxwazên miletê Sûrî fêm bike û rêzê lê bigire û wek bê berjewendiyê her du aliya jî talî ku me re li ser îtîfaqê bike û ku me re karibe biparêze. Belê ew plana ku ku Îran wê pêşkêşî Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî kê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê ta çi radeyê li ser yan jê ew plan wê planê nas dikî yan jê zanê çi tê de heye? Ana mesela Îranê yanî ev jî divê tiştek hey bê qebûlkirin. Yanî Îranê îro qeweta serekî li Sûrî ew. Yanî ana gelek cara wexta ku em ê bêjin ku eskerê girtînî ya jî em ê bêjin dora cîkî bixwazin vekin guftûgo wexta ku ji bedêla ku bi aliyê Sûrî re hatî kirin gelek carî hatî dîtin ku Îranî li wê de tu mufawedata bi wan re bikî yanî qewet îro di dest wan de ye û biryar di dest wan de ye. Îran wexta ku dibêje wela va planekî me heye ji bo mesela Sûrî çi çareser bikin bê ku em li naveroka wê binerin bi me ev gav bi xwe gavek pozîtîv e. Gavek pozîtîv bi maneya xwe bi fikirin ku îro problemek heye divê çareser bibe. Ji ber Beşar el Esed heta ana li gor wî ku tu problem li Sûrî tune ye û giş rast dimeşe û tenê ku hinek muam li dijî wî dikin û hinek terorîst in û dixwazin ku welat wî xerab bikin heta ana wilo dinerin. Îranî wexta ku dinerin kanî em ê planekî bidin çilo em ê guhertinê çê bikin çilo em ê mafê wek bê kêm netewa ya jî eqeliyata mukewînatê Sûrî hinekî biparêzin yanî evaya gavekê lê belê ne maniya xwe ku ev gava han yanî ku tê bi hatî rast in ne ew li gor berjewendiyê xwe datînin. Îje aneka di mesela Rûsya de yanî bi min ku ev heyeta îtîlafê ku here Îranê here Rûsya dibûre wê bê fêmkirin û ji xwe têkilî jî wê bi yanî bi Xelîcî re jî bê hene yanî ew têkilî wê berdewam bê jî tam fêhm bikin bê bê talî mesele giyayî kîjan dereceyê û bi Tirkiye re jî yanî dê binere ku yanî ew jî ji ber têkiliyê kişa bi hevdû re. Belê diktor, çi destpêşxerî yan jê plan yan jê çareserî ji aliyê Îran û Rûsyayê ve bê, çûna Esed ji desthilatê û hikûmeta hikûmeta wî ji desthilatê li xwe nagire. Hevpeymanî û vê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê vê yekê dizane. Çima berê xwe dide wan? Bi me yanî ana mesela Esed ne gulgor dibêjin. Yanî her du jî îro Esed xwe pê digirin kaxizeke heta ku kanî pê çi destê xwe xîn. Yanî mesela mana Esed û çûna Esed ji wan re ne mesela girîng e û gelek carî me ji Rûsa bi xwe jî bihîstî yanî. Li gor me mesela Esed û grûpa li derdora Esed nabin wek bêjin perçak ew jî yanî faktorek ji ê çareserkirdinê li Sûrî. Ji ber va em rewşa Yemen bibînin, wexta ku Elî Ebdullah Salih hazir bû digel ku gelekî jî li hevdu kirin, Talîbê şilo xera kirin. Ji ber ev grûpaya ku hebe tu çi çareserkirdinê bike li Sûrî wê wê xera bikin. Ji loma em dibêjin evana divê ne perçak bin ji meselê û dûrî prosesa siyasî bin. Îran û Rûsya bi me ew jî gudarî dikin kanî bê mesele berjewendiya wan wê li kwî de bisekine wê şerê bi min wê gotina xwe nîjî li ser Esed bibêjin. Belê Doktor, Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê egera wê yekê heye ku li ser li ser çareseriyekî qebûl bike ku Esed li ser desthilatê bimêne. Li gor gotina te ku niha guftûgo ne li ser vê mijarê ye û giringiya wê mijarê nîne. Na, giringiya wê heye. Yanî ana Esed ez dibêjim ji xwe tu carî me qebûl nekirî ku bibe parçak ji prosesa siyasî a ku bê çênabî. Yanî yekî ku rewş giyan dibe bê vê qeysa han tu carî nabe parçak ji çareserkirtinê. Lê belê îro bi me heta tu bikê wê qonaxê divê meseleyê tesbît bike, divê gelek xalên din hene tu li ser li hevdu bike heta ku tu vê meseleyê çareser bike û li gor ku îşaret gelek carî û ne îşaret gelek carî gotin jî me bîstine ku em ne girêdayînî bi Esed li gor ku em girêdayînê bi rewşa Sûrî bê û rola wê û wê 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 mistexberê Sûrî da. Belê Doktor, niha gelek destpêşxerî û gelek civîn li Rûsya û li derveyî welat çêbûne û negihane tu çareseriyekî ji bo krîza Sûriyeyê. Çima hevpeymanî helwêstekî ji van welatan nabe û û civînê wan em bêjin vexwendina wan qebûl dike? Yanî bi me îro opozisyona Sûrî jî li hevdû digere û gelek dîtin çêdibin. Belkî dîtinên jê çêdibin li pêş li pêşiya mass media û hinek jê jî belkî dûrî mass media jî bi me ew girîngtir in jê ku çêdibin. Yanî dixwazin ku bikên wek mesela stratejîkê nerînekê yanî ku ev mesele wê çilo çareser bibe bayî me em sala pênca de ne û berdewam dikin. Danûstandin bi heme hêzê ê. Ê deverê re jî hene û ê navnetewî jî hene. Lê belê îro yanî mesela Sûrî tim jê em dibêjin yanî sê faktûrê sereke tê ten. Yek jê mesela ku Sûrî bi xwe bi xwe ne û awaya yanî yanî hinekî qelsbûn tê de heye di a siyasî de û di a eskerî de aneka hêz yanî wek bê danûstandin ku dibe ku hinekî bê meselê me re bide ser hevdû. Dû re rewşa a heremê heye ew jî dewletê ê ku li heremê nerîna wan di vê meselê de gelekî ne wek hevdû ye ew jî karek dibe di vê meselê de bi taybetî dosta Tirkî û Siûdî de wexta ku bigên hevdû yanî bi min hinekî mesela Misirê jî çareser dibe Îran ji xwe nerînek wênî din heye û mesela rewşa navnetewî jî yanî ana meselen Amerîka heta aneka wek bêjin biryar nedayî ku vê meselê çareser bike yanî bi min heta aneka meselê îdare dike îdare dike ana ev guhertinê vê dawiyê peymanê dosta wan û Tirkî de çêbûn belkî dosta wan û Xelîc de piştî mesela newewiyê Îranê. Yanî em hêvî dikin ku hinekî li ser rewşa Sûriyê bê sekinandin û wek bêjin bi pêş bihere. Lê belê mesele pêşî û tarî bi me dostê Sûriya de ye ji ber mesîr mesîrê Sûriyayê ye û wek bêjin ku ew biryara xwe nekin yek û li hevdû nekin yanî tu nikare van hêzê deverê û ê navnetewî jî yanî bînin li ser wê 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 xeta ku gor berjewendiyê miletê Sûriyê. Belê gelek spas Doktor Abdulbasit Seyda ji Swêd endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûrî gelek spas.